Platforma Çalakiyên Hevbeş a Tevger û Rêxistinên Jina li Rojava bi daxuyaniyeke girseyî kampanyaya piştgiriya Yekîniyên Parastina Jin YPJ îlan kir. Daxuyanî li Stadyuma Şehîdên 12 Adarê ya bajarê Qamişlo bi beşdariya nûnerên partiyên siyasî, hiqûqnas, rewşenbîr û bi dehan jinan hate dayîn. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku parastina cewherî mafekî rewa û gerdûnî ye. Hate bibîrxistin ku di salên borî de YPJ di şerê li dijî DAIŞ'ê û rêxistinên terorîst de li refên pêş cihê xwe girtiye û bi hezaran jin û zarok rizgar kirine. Jinan diyar kir ku rola YPJ'ê ne tenê leşkerî ye, di heman demê de hêzeke exlaqî û civakî ye ku li dijî zihniyeta tarî nirxên wekhevî û edaletê diparêze. Di daxuyaniyê de daxwazên bingehîn ên kampanyayê jî hate eşkerekirin. Platformê daxwazên xwe yên ji bo pêşeroja YPJ'ê û ewlehiya jinan di şeş xalên sereke de wiha rêz kirin. YPJ wekî hêzeke leşkerî bi rêk û pêk di nava Wezareta Parastinê ya Sûriyê de bê naskirin. Pêkhateya YPJ'ê wekî beşeke yekgirtî û xweser di nava pergala parastinê ya Sûriyê de bê parastin. Destkeftiyên jinan ên li Rojava ku ji cîhanê re bû mînak, werin parastin û xurtkirin. Girtiyên jin serbest werin berdan, cenazeyên şehîdan werin radestkirin û eqûbeta jinên winda bê eşkerekirin. Bang li Koalîsyona Navnetewî bê kirin ku piştgiriyê bidin naskirina statûya YPJ'ê ya di nava wezaretê de. Li gorî Makazagona ku xizmeta leşkerî tenê bi mêran re sînordar nake, divê rola jinan a di nava artêş û saziyên ewlehiyê de bê misogerkirin. Di dawiya daxuyaniyê de bang li hemû tevgerên jinan, hêzên demokratîk, raya giştî ya cîhanê û medyaya navnetewî hate kirin ku piştgiriyê bidin vê kampanyayê û li kêleka têkoşîna azadiyê ya YPJ'ê cih bigirin. Hate diyarkirin ku beşdarbûna YPJ'ê di nava artêşê de wê bibe gaveke dîrokî ji bo avakirina saziyeke parastinê ya ku cihê rengiya civaka Sûriyeyê nîşan dide.